Ehmed Cibûrî, berpirsê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Kongreya Demokratî Sûrî, Bruksel, li stûdyo mîvanê min e. Kek Ehmed, bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, rehma li te be. Cibûrî, bav Cibûrî ye, dayik Kurd e, yanî em xalê te ne. Na wilo ye, bav Cibûrî ye Ereb e, Bav Cibûrî Ereb e, dayik Kurd e. Aynen. Dayik ji me ye, bav ji Cibûriyan e. Xwest bi erebî biaxife lê kurdiya te gelekî baş e bi rastî. Tamam. Em ê bi kurdî biaxivin. Em ê bi kurdî biaxivin. Hez kir vê bizanibim. Berî ku em behsa karê kongreya we bikin lê ez hez dikim behsa hebûna hêzên Amerîkî li Rojhilatê Fûratê, li parêzgeha Hesekê, li Dêrezor û li Reqayê bikim. Gelek kes di wê tirsê de ne. Îhtîmaleke mezin hene heye weke Efxanistanê Amerîkî ji nişkê ve ji herêmê derkevin û xelkê herêmê bi tenê bihêlin. Ev tirs di nava xelkê de belav dibe û peyda dibe. Tu çawa dibînî Kek Ehmed? Belê. Hebûna Amerîka li tu welata nemaye heta dawî. Tecrube me heye meselen em tarîx dixwînin. Ema îro di Welatê me de di Cizîra me meselen Amerîka li wê derê mewcûd e. Temam madem Amerîka îro li wê derê mewcûd e evaya derfeteke ji me re, firseteke ji me re ku em karekî pêş xînin, em tişt nigê xwe li erdê qewîn bikin meselen îro ema gelek şixul jê re lazim e. Meselen çawa çi kar jê re lazim e? Ehlê Cizîrê wek ku em zanin ne Ereb tenê li wir hene. Em Kurd in, em Ereb in, em Aşûr in, em Siryan in, em Misilman in, em Êzîdî ne, em Tirkman in. Yanî tewaif hene. Ev ji me tê xwestin roja îro ku em ke milet ê vî welatî. Em destê xwe hemû ke piştî 12 sala, tecrûba 12 sala Em ji niv re bidine hevdu, em zanibin mesleha me di ku de ye, mesleha me li ku derê ye. Îro em hemû zanin mesleha nîzam bi gelek dewletê cîwar muteqatia dijê Kurda bi şikil am yanî. Ev melef mesleha nîzam va dewletê hawirdor digihê hevdu. Tema maniya wê ne ev misteqbelê Kurda li mentiqê nîne bi tenê. Di mentiqa me de. Divê Kurd li hemû aliya heger li mentiqa me aliyê Sûrî an heta li aliya Iraqê gerek xwe qewîn bikin Bi şirîkê xwe, bi erebê mentiqê, em şirîk in, em welatiyê hev in, em cîranê hev in, em bûne xal û xwarzê hev in. Xwîna me ketiye nav hev de, em nemaikarin ji hev du cuda bibin. Îro ro derfetek ketiye pêşiya me de, gerek em vê derfetê îstiglal bikin, em xwe bikine yek. Ev xelakeke gelekî giring e ji me re. Îro em destê xwe didin hemû aliyê Kurda, ema ê xaricî Sûrî na. Em Çima kek Ehmed? Belê. Mişkile çi yê xaricî Sûrî na? Temam. Îro ro meselen tecrûba kil cem me heye. Em ê muanata xwe bêjin. Îro roja îro li Cizîra Sûrî, Şerq el Furat, em sê muhafada ne, Reqe, Dêr el Zor, el Heseke. Wek ku hûn dizanin, ne wilo. Wexta em îro nisba Kurda û Ereba bidine ser tawlê, Yanî nisba ereba bigihe zêdî notî sedî de. Aliyê Kurda. Di va hersî muhafeza bi hevdû re wexta ez dibêjim. Ema roja îro qerara kê li wê derê dimeşe? Ne a Kurda ye jî. Vera em vê jî zanibin. Kurd hemû ne PYD ne, Kurd hemû ne PKK ne. Ema qeraratê îro ku li welatê me dimeşin, me'el esef ne qerarê Kurdê Sûrî ye. Xwezî qerarê PYD bane. Em wa şirîkê hev in, em wa welatiyê hev in, ti problema bi wa re nîne. Çima ji ber kes in welatiyê me ne ew ne. Ema îro ku qeraratê PYD'ê û mentiqa me tê meşandin bi tewcîhatên xaricî, bi tewcîhatê partîk xaricî, eleqa wê bi welatê me re nîne, mucered îdeolojî ye, Mucerred hinek qadatê xwe şandine wê derê piştî 17 sala li Qendîlê mane, piştî 14 sala li Qendîlê mane, welatê me dimeşînin, îstîla li ser mesalhê me yê îqtisadî û eskerî û heta bi telîmî yanî, heta theqafîyen madarsê me îro nema medrese ne yanî, ilm nemaya. Kak Ehmed lê lê ew muxateb in niha. Yanî tu çi navî lêv bikî, PYD be, pkk be, Rêveberiya Xweser be, ew muxateb in. Welatên mezin wan muxateb dibînin. Amerîkî li gel wan didin û distînin. Sibê eger Şam li gel aliyekî bide bistîne Rojhilatê Fûratê wê li gel Rêveberê Xweser bide bistîne. Yanî hûn îtîrafê pê bikin pê nekin jî edî ew in. Ew in, rast. Yanî Emr waqia ew in. Edî ev in yanî tûn çawa bixwazin meselen Amerîkî sibê bimînin derkevin jî dîsa wê wan li cihê xwe. Na wê na wê mesele degîş bibê. Wê çi bibe meselen? Me temam. Yanî sibê danûstandinek hebe wê li gel rêveberê xwe ser danûstandin çê bibe. Mamoste Delal, îro 12 sal çêbû rejîma Esed û Qesedê bi hevdû re didin û distînin. Belê. Ema wexta me Salhê Esed îro bi Tirkiyê re em ê ji dawî bêjin û em ê tişta bi nav bikin. Baş. Îro Tirkiye û Esed bigêne hevdû wê qedayê li ser Qesed bikin. Îro, roja îro. Amerîkî wê rê bidin? Amerîkî wê rê bidin. Mesalhê Amerîka bi Tirka re bêhtir ji Qesedê ye. Dewletek wek Tirka endamê NATO, qeweta di dua di NATO de, îro dewleta wehîd ê ku tewasilê bi Rûsya re dike û karê Potîn bibîne û pê re rûne, Tirkiye û Recep Tayyîp Erdogan serokê Tirkiye. Amerîka nikare vê kaxetê deyne alîkî û vê kaxetê bixesire û hevalê xwe yê NATO bixisire ji bo xatirê partîk Navê wê qesede îro ewsa nifendine irhabî piştî îctîmaa NATO ê go ana Litwanya çêbû. Ê vê dawiyê. Lê hevserokê PYD'ê dibêje, Salih Muslim dibêje ji me re ewqas ne girîng e yanî me çi navî dikin bira bikin yanî em pişta xwe bi xelkê ve girê didin em pişta xwe ne bi Amerîka ne jî bi NATO ve girê didin. Kê re girê didin? Temam. Dibê em pişta xwe bi xelkê xwe ve girê didin. Xelkê we îro temam. Xelkê we em ereb in, ev 12 sal in me re didin û distînin, ez bi navê erebê xwe diştexilim, ez bi bar rûdinêm li Ewropa, li Tirkî, li hemû dera. Ema em bara negihane ti îtîfaq. Rûniştina meydawî bara bû li Holanda bû 2020 de. Heta mesûlê elaqatê way xaricî hat me re hazir bû. Aliyê me jî em muarada Sûrî em rûniştibûn. Heta lîwa Muhammed El Hac Elî me rûniştibû ke ritbak eskerî ino ji bo înan çêbibe ino mesele cedî ye. Ema wexta me kaxeta xwe da wana 13 xelek tê de bûn. Got em ê em ê vê kaxetê bi şekil resmî ji me re bişênin û em ê di meclisa xwe yê Mesed de ders bikin, em ê cewabê li we vegerînin heta roja îro cewab jî nedane. Weke hertim taban. Maa kul esef. Temam. Me re ke ereb negihane ti îtîfaq. Erebê mantiqî. Lê hûn beşek in ji rêveberiya xweser kek Ehmed yanî ereb jî di nav de ne. Temam. Ereb di nava Mesedê de hene. Riyad Derrar mesela ne hevserokê Mesedê Ereb e. Tamam. Ereb nava Hesedê de hene hêzên Sûriya Demokratîk di nava rêveberiya xwe ser û dezgehên rêveberiyê de hene. Tamam. Em em kar nakin. Ev Erebê me got Yani tenê bi şiklî hene? Hebûna wan şiklî ye? Hebûna we ne bes şeklî ye. Hebûna we hacet e. Hebûna we hacet e. Weke ku em hemû zanin bajarê me, welatê me li Cizîrê ev deh 12 sal ji roja ku ev şoreş çêbûye di bin feqrê de maye. Alem derketine derve. Ê ku hatine Kurdistana Iraqê, îqlîmê Kurdistan çiqas miletê me hatiye cem we bazdaye? Ji ber çi bazdaye? Hacet e. Feqir heye, kehrebe nîne, xwarin nîne, gaz nîne, şixul nîne, pere nînin, ji xwe wê baz din. Kesê me, erebê me derketina we li derve bi rastî hindik e yanî. Ne weke Kurd e. Kurd rêya we ji zû de heye. Elimî ne. Erebê me dernakevin, wê çi bikin? Ji bo gepa wî nanî, wê herin ji bo wê sed dolarî, wê herin Qesedê re rajin tifingê. Ne ji ber ku îmana we menheciya PKK tê yan PYD tê yan Marksî ne, ew nizanin bê Marks kî ye û Lenîn kî ye û nizanin Serok Ocalan kî ye. Zanin ino ev rêka ji bo pênan bixwin çûne wê derê. Ema ka kî ji erebê me di merkez qiyadî de ye, hege eskerî be hege emnî be. Riyad Dirar ez pêr liqa bûm li Holanda 2019 de taban ew jî civînek bû gelek hatibûn. Ez dawa kirim ji bo em bi hevdû rûnin civatekê weke an em diştexilin ino ji bo em li hevdû werin belkî karekî li Cizîrê bi hevdû re bikin. Em mantiqa xwe yanî pêş xînin. Ev ev hêviya me ye taban. Ama carekî dî em wara negihiştin ti deverî guhdarin baş in ez ê wesfê wa bidim vê neqlê. Gelek baş guhdariya te dikin heta dawî. Ew jî gelek qenc, gelek baş, gelek xweş diştexilin ama wer qerarê û wer tewqîa xwe lêxîn maa kul esef heta roja îro em bi hêvî ne got çêbê bêrokê ji roja ema çênebûye heta ana. Ev çima çênebê? Ji ber qerar ne êwa ne kesê me Sûrî ye. Nikarin qerarê bidin. Nikarin. Divê merceiya xwe guhdar bin heta merceî çi ji we re bêje ew merceî ji we re dibêje ev mesleha nameşê. Çi qerar li efû bes xelekek biçûk. Çi qerar derkevê di neqeba me de em û we got em bigihene ser tewqî'ê li ser bikin got dijî Îran bê muwafeqe li ser nabê. Got dijî rejîma Sûrî bê muwafeqe li ser nabê. Ev pirs in, gerek em va pirsa bikin, çima yanî? Komîteya Pêwendiyên Derve ya Kongra Demokratî Sûrî, Bruksel, hûn bîtir li ku derê kar dikin? Em li hemû dera kar dikin bi rastî. Li Ewropa, li Amerîka, di hundirê Sûrî de û û li Tirkiyê û heta li vê de li cema li Iraqê. Yanî em wek ku hûn zanin miletê Sûrî perîşan bûye, li hemû welata heye. 12 milyonê ma. Ji bo Sûriyê çi dixwazin kek Ehmed? Belê? Ji bo Sûriyê çi dixwazin? Sûriyeke çawa dixwazin? Em em Sûrî dixwazin ku em ava bikin weke ku dewletê dinyayê pêşketî me dîtiye roja îro. Em dixwazin dewletek edalet lê hebe, keramet lê hebe, însan reqem yek tê de bê, îhtîmama vê dewletê bi însan bê. Ku ev dewlet di xidmeta însan de bê, ne însan û miletê me hemû di xidmeta rejîm de bê. Em dixwazin vê nazariyê degîj bikin. Hikûmetê dinyayê bi tevayî beramcê xwe datînin, didin xuyakirin ji miletê xwe re kî xedematê xwe bêhtir dide miletê xwe, kî amade ye bêhtir miletê xwe bi ser xwe dibîne, di riya xedematê ku diqedimîne. Ne îro li cem me li dewletê me maa kul esef em dibêjin. Em hemû milet em weke bi erebî dibêje em felah in li cem hikûmeta xwe ne. Hûn mafekî çawa ji Kurdan re dixwazin bi Kurdî li Em mafê însaniyetê ji we re dixwazin. Em çi ji xwe re dixwazin em ji we re jî dixwazin. Em şirîkê hevdû ne yanî. Em her du alî em welatî hev in. Welatê me Sûrî ye. Em kesên Sûrî ne. Beyraqa me gerek yek bê. Welayê me gerek yek bê. Qewmiya me her yek qewmiya cuda ye. Temam hiqûqê qewmiyeta heye. Em bi we re ne bi hiqûqê qewmiyeta re ne. Ne ji îro de. Berî sê salî em bi we re ne. Navê erebî nemîne. Yanî Kurd naxwazin navê erebî li ser Sûriyê hebe. Ti mişkila me va mesela re nîne. Ti mişkila me va wexta mil tiştin hebin ku miletê me bike yek û ji xidmeta miletê me re bê em pê re ne. Kongra me yê Brûksel dide xuyakirin inu em hemû miletek in. Coxrafiya me yek e, miletê me yek e ema hiqûqê te ê qewmî hene tu kurd î ser çavê min tu kurd î. Ez û te cîranê hev in, ez û te xalê xwarzê hev in. Em mervê hevdû ne. Heta xwîna me bûye yek. Yanî mişkila min çi ye ku hiqûqê te yê qewmî hebin meselen. Çi mişkila em te re ye? Em îro mîsalekê bînin. Roja 2001ê ez gihame Almanya. Em sê kesê Ereb di wê qezayê, qeza li vê de cema di wê qeza. Sê kesê Ereb famîlya Ereba aîle hebûn, neh zarokê me bûn. Ji bo we neh zaroka me ji mudîriya terbiye xwestiye ino em zimanê Erebî zarokê xwe bielimînin. Çûne ji me re safekê amade kirine li medresekê, gotine kî ji we bibe istaz go imkaniyat li cem we hebe ya istazekî ji xwe re bînin, em ê meaş bidine we, em ê qelem û defterê we bidine we, em ê minhacê we bidine we. Çima em nadin welatiyê xwe Kurda wilo? Rast. Dayika te Kak Ehmed tu baş fêrî Kurdî kiriye. Belê. Bi rastî Kurdiya te gelekî baş e. Yanî gelekî baş e. Dî ew Ez kêfxweş im gonc jê baştir nabe. Bavê te Ereb e, dayika te Kurd e. Belê. Û dî tu nizanim tu xwe nîv Kurd û nîv Ereb dibînî yan jî bi Kurdî. Wallah ez xwe nîv Ereb nîv Kurd dibînim ji aliyê hiqûqa ji aliyê edaletê ji aliyê însaniyetê. Ez wilo xwe dibînim. Gelekî spas, kêfxweş bûm tu bûyî mîvanê min û bi van nerînên xwe û bi vê Kurdiya xwe ya gelekî ciwan. Ehmed Cibûrî berpirsê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Kongreya Demokratî Sûrî Brûksel. Mîvanê min bûyî. Sax bî. Spas. Gelek spas. Memnûn.